Komîseriya Bilind ya Hilbijartinên Kantonan Cezîrê duh di civîna çapemeniyê de encamên hilbijartina şaredariyan ku di 13 Adara 2015 de pêk hatin aşkere kir û diyar kir ku zêdetirî 100,000 kes çûne ser sanduqan û dengên xwe ji bo namzetên xwe bi kar anîne. Komîseriyê destnîşan kir ku 50% welatiyên herêmê yên temenên wan zêdetirî 18 salan dengên xwe bi kar anîne. Her wiha hevserokên şaredariyê jî diyar bûn. Li gorî ku komîseriyê ragihand navên hevserokên şaredariyê ku li hilbijartinan da bi ser ketine wiha ne. Li Serêkaniyê Ebdulezîz Salih û Cîhan Silêman Ebdullah, li Hesekê Birîvan Mihemed Îsa Kutî û Liqman Cemîl Mûsa, li Ebû Rasên Sînan Elî Ebdo û Mîdya Meo, li Girkêlegê Ebdulhelîm Seîd Hesen û Husna Berhem Te'lo, li Til Koçer Hisên Elî El Xedan û Heyam Mihemed El Miz'el, li Çil Axa Elî Ebdullah Remezan û Se'dûn Hisên El Hisên, li Dîrikê Dijla Hemo û Hisên Adem, li Amûdê Îdrîs Elî Îbrahîm û Dijla Ridwan Nesrî, li Qamişlo Taxa Rojhilat Muaz Ebdulkerîm û Gulistan Berhik, li Qamişlo Taxa Rojava Ferhan Kertmênî û Raniya Mihemed, li bajarê Dirbasiyê jî Hemîd Mîş û Mûna Îbrahîm. Endamên Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS derbarî rawestandina peywendiyên xwe yên li gel Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'e di dawiya vê mehê de biryara xwe ya vê berê bide. ENKS ji bo hîn biryarên girîng amadehiyên civînekê dike. Rêvebirê ENKS Enter Naso got ku ENKS dê di dawiya vê mehê de li Qamişlo komcivîneke xwe li dar bixe û her wiha tevahiya 54 endamên encûmenê jî dê li cihê civînê de amade bine û dê di civînê de derbarî peywendiyên li gel TEV-DEM'ê yên ku hatine rawestandin û derheqê piştî wê pêvajoyê biryaran bên dayîn. Ji ber ku TEV-DEM'ê hilbijartinên şaredariyê yên Kantona Cezîrê paş nexistibû, ENKS endametiya xwe di lêvegera siyasî de rawestandibû. Nasan her wiha anî ziman ku ew ê dema sêyemîn kongreya xwe jî diyar bikin û da zanîn ku şandeya ENKS li Hewlêrê ji bo ragihandina pirsgirêkên lêvegera siyasî hevdîtinan dike.